Merhaba gelime heja. Merhaba jin u civanên delal. Merhaba heval û hêhogirên qedirbilind. Dayîkên hêja hûn bi xêr hatine. Nevroza we pîroz. Îro carekî din em li vê derê dora agirê Nevrozê hatine cemhev. Nevroz pîroz e, azadî pîroz e, coşa we jî pîroz e, Nevroza we pîroz be, hezar car pîroz be. Wekû jî dizanin îsal em Nevrozê ji bo azadiyê pîroz dikin. Îsal yani 2026 de Nevroza azadî û yekîtiya demokratîk e. Yani em li her qadê, li her bajarê agirê Nevroz ji bo yekîtiya gelê Kurd, ji bo azadiya gelê Kurd pêxin. Ji boyê me, ji boyê gelê Kurd Nevroz ne tenê cejneke. Vateyê Nevroz li ba me gelek girînge, gelek mezine her sal guhere. Îsal jî vateya Nevroz azadiyê ye. Yani mizgîniya, azadiya fîzîkî. Ya rêberê gelê Kurd Rezdar Abdullah Öcalan e. هم لسرباراشتيا نمرانا قلنا ماشي ما راح تكن ونقلك نوروزي ما فيروز تكن هذه يك نوروزي ما جاب فيروز تكن كارمهم يعني كارمة باش تمشي حتى أنا توزع مداي جبوا حبنا بدم شيء مزن جمشي مشي بمشي البابا تكن أنا بسركتين هذي وان نوروزنا بعض فيروز تكن والنوروز قال لي فيروز تكن تمام تكن سركتين ما تبغى Almanya.